Wesiyeta min ji temamê xortê Kurdan re ev e. Ez emrê min 88 sal e. Heyata min bi micadela Kurdîtiyê derbas bûye. Ez rica û daxalet dikim ji temamê Kurdê dinyayê tev re îdeolojiyê xwe bavên alîkê tenê Kurdîtiyê bikin. Bira sloganê we dido bin Kurd û Kurdistan. Wextê hûn îdeolojiyê bikin, tu bêjî ez Şafiî me û ya bê ez Henîfî me, ya bê ez Malikî me, ez Henbelî me di dinyayê de yekîtiya me çênabe em muwefeq jî nabin. Wextê te got em Kurd in doza me Kurdistan e. A wê çaxê destê me wê bigihîje hev, wê çaxê îdeolojî ji ortê rabe. Heta bi gotinkî min heye min gotiye îdeolojiya ti kesî ew ne derd in ji bo min, doza kî Kurdistan be cî wî li ser serê min. Her kes, her milet dînê xwe kir alet û bi dînê xwe pêş de çû. Me xwe kir alet ji dînê xwe re em paş de man. Û elhemdulillah misilman in em bi dînê xwe jî îftîxar dikin ez wî rexne nakim haşa. Lê belê îca xelqê jî bî ku pir zêde bi samîmî ne em bi dînê xwe re bi wî awayî pir me hat me xapandin. Bi dîn me xapandin. Bi dîn me kirin bindest. Bi dîn me me.